10. Di tevahiya dîrokê de beşên civakî yên xizan û demokratîk di têkoşîna xwe de hespê şaş hilbijartine. Wer bawer dikirin ku bi tenê bi sîlehên dijminên xwe karin dijminên xwe têk bibin. Li gorî karaktera xwe ya azadîxwaz, wekhevîxwaz û demokratîk nikarîbûn sîlehan çêkin. Çêkiribana jî li gor serketin û binketina xwe bi hêsanî dikarîbûn dest ji wan bikişînin. Sîlehên pêşketî yên dijberên wan ji wan re hêsan bûn. Ne bi tenê amûrên wan ên eskerî, ji avakirina wan a xwedayan heta cil û bergên wan, ji mîmariya wan heta bi şêwazên wan ên aqil, ji şêweyên wan ên mitînkariyê heta bi hûnandina wan a desthilatdariyê, sazî û zîhniyeta şaristaniya berê hatiye avakirin weke heyî hemû dewr girtin. Yan jî di nava wan de heliyan û bûn ew bi xwe. Eger mirov û dijberên xwe heman hespî hilbijêrin encam ev e. Serekqebîleyên Semîtîk û Aryenîk ên ji çar aliyan ve êrîş birin ser şaristaniya Sumeran, yan weke heyî çûn serê sazî û zîhniyeta Sumeran an jî di navê de bûn evd û çûn. Qehremaniyên destanwarî yên hezarê salan ên qebîle û êlan ku hînê jî awazên wan li ber dahol û zirneyên dilê me zîz dikin bi vî awayî badilhewa çûn. Apîrûyên êrîş birin ser şaristaniya Misrê, piraniya wan bûn kole û kêm kesan ji wan di nava burokrasiya qesrê de cih girt û jê wêdetir jî neçûn. Em qebîleyeke Îbraniyan nas dikin, hem ji Sumer Babîlan hem ji şaristaniya Misriyan mîras mayî. Ew jî hem bûn bela serê xwe hem jî bûn bela serê dinyayê. Ne bi temamî bûn kole ne jî bi temamî azad bûn. Êlên Med û Skîtan bi qasî 300 salan li hemberî Împaratoriya Asûr li ber xwe dan û êrîş kirin. Di encamê de li kopiyên wê li împaratoriyên Urartu û Persan rê vekirin. Serdanên wan ên eskerî bi piranî bûn evd û nekarîn xwe ji vê xilas bikin. Li dijî şaristaniya Greko-Romen ji derve berxwedan û êrîşên Keltîk, Nordîk, Gotîk û Hûnîkan û di hundir de jî serhildanên koleyan û berxwedana Xrîstiyanan a weke partiyeke tevahiya xizanên bi koka xwe etnîk bûn, tevahiya 500 salan li pey hev misêwa dewam kir. Serketina hat bidestxistin ji kopyayeke rengmirî ya taca Romayê ji xemla serê hin qebîle û papatiyê wêdetir neçû. Bîranînên bi milyonan têkoşerên avêtin ber şêran hatin şewitandin û li çarmîxê hatin xistin, di nava hesabên sar ên şaristaniyê de qeşa girtin û man. Qewm û binemalên Helen, Çerkez, Asûrî, Ermenî, Kurd, Tirk û Ereban tevahiya 700 salan li ber xwe dan û êrîş birin ser şaristaniya Sasanî û Bîzansan û mîratxurên wan. Di encamê de li dawiyê kopiyên tacên rengmirî yên siltanan û bi milyonan qebîleyên xizan, bendeyên axayan û koleman. Ji xwe ya bi serê wan kesên li hemberî şaristaniya kapîtalîsta Ewropayê li ber xwe dan û serî rakirin hat, min bi firehî diyar kiribû. Di serdema neolotîk de komên mezin ên şorişger nîzama wan a komin tijî pîrozî bû. Bi tevahî şaristaniyan ji aliyê madî û manevî mîrasa vê serdemê xwarin, xwarin neqedandin û ev rewş dilên me, dilê min xemgîn dike. Divê em dîroka destanwarî û bi heybet a van êrîşkar û têkoşeran a xwe bihesibînin, ango dîroka şaristaniya demokratîk. Lê divê em vê dîroka hatiye jibîrkirin û hatiye desteserkirin baş ji hev derxînin, binivîsînin û xwedî lê derkevin. Divê em bi ti awayî xwedî dernekevin li dîroka evdên li qesran û xwediyên tacên rengmirî yên çav berdan xemlên tacê şaristaniyê bi qebîle û hemû etnîsîteyan bi keda qewmên xizan, bi berxwedan û serhildanên wan, bi zanyartî û qehremantiya wan re îxanet kirine. Em heta van ji hev nekin, em nikarin dîroka şaristaniya demokratîk binivîsînin. Ev dîrok heta neyê nivisandin wê têkoşîna rojane ya azadiyê, wekheviyê û demokrasiyê bi awayekî serketî neyê meşandin. Dîrok kok e. Her giha li ser koka xwe hêşîn dibe. Çawa ku ruhberekî li ser koka xwe ranebe, nikare xwe dewam bike, cinsê mirov jî bi dîroka xwe ya civakî ranebe, nikare rêyeke jiyanê ya bi anor û azad hilbijêre. Dîroka şaristaniya serwer ji ber ku xwe weke ya yekane qebûl dike, teza dibêje nabe dîrokeke din hebe esas digre. Mirov heta xwe ji vê têgihîştina dîrokê ya dogmatîk û reduksyonîst qut neke, têgihîştina li dîroka civakî demokratîk çênabe. Bila kes yeqîn neke ku sazî, têkilî û bûyerên dîroka şaristaniya demokratîk tune ne yan jî kêm in. Berevajî, ev dîrok bi materyalên herî dewlemend tijî ye. Herî kêm bi qasî dîroka şaristaniyê, mîtolojî, dîn, felsefe, zanist, huner, zanyar, hozan û nivîskarê wê hene. Ya hewce ew e ku divê em zanibin bi paradîgmaya xwe binêrin, ji hev bikin, hilbijêrin û binivîsînin. Ez nabêjim ku mirov ji zîhniyet, sazî û sîlehên dijmin û hevrikên xwe sûdê wernagire. Lê bi qasî ku mirov jê sûdê bigire, divê zîhniyeta xwe, sazî û sîlehên xwe çêke û esas bigire, naxwe mirovê nikaribe xwe li ber zîhniyet, sazî û sîlehên wan ji têkçûnê xilas bike û mirovê nikaribe xwe xilas bike ji destê wan ji bo nebe weke wan. 11. Weke encam, mirov ji tevahiya van tez û analîzê min divê hukmekî wiha dernexîne, Şaristanî bêyî ku li hev bikin heta hevdu tune bikin û serketinê bi dest bixin şer dikin. Çavkaniya hukmên bi vî rengî têgihîştina diyalektîkî ya tune dike ye û weke min di têgihîştina xwe ya felsefî de jî hewl dabû rave bikim, ez wê li gorî diyalektîka herikîna gerdûnî li cih nabînim. Her çi qasî seriyên hevdu tune bikin hebin jî ya esas ew e ku du alî bi hev ve girêdayî ne û hevdu xwedî dikin ango têkiliyeke sîmbiyotîk e. Di xwezaya civakê de zêdetir ev cewherê diyalektîkê dimeşe. Ji bo civakan jiyanên hevbeş esas in, li hev dikin bêyî ku hevdu tune bikin beramber hevdu xwedî dikin. Dîrok û aktualîte bi giranî vê xwezayê bi mînakan piştrast dikin. Şêweyên têkiliyê yên tune dikin û zêde ji xwe cihê dikin rewşên îstisnayî ne. Çawa ku di cîhana heywanan de şêr îstisna ne. Şaristaniya dewletdar û şaristaniya demokratîk bi hev re û bêyî ku hevdu tune bikin dikarin li hevdu bikin. Ji bo vê jî şerdê pêşî ew e ku şaristanî nasnameyên hevdu nas bikin û bi rêz bin. Eger aliyek li ser aliyê din nasnameya xwe bi zorê yan bi hin avantajên di destê wê de yan jî bi pêşengiya xwe hewl bide pê bide qebûlkirin, ev lihevkirin nîne, rêbaza tinekirinê ye. Di tevahiya dîrokê de ev rêbaz derdikeve pêşiya me û di roja me ya îro de jî heta bi çeperên civakan belav bûye. Ev rêbaz a şer û desthilatdariyê ye. Ewropa, hinekî ji Dewletên Yekbûyên Emerîkayê weke hêzên hegemon ên sîstema kapîtalîst ji rêbaza şer desthilatdariyê ya tevahiya 400 salan hat pêkanîn dersên hewce girtine û bêyî ku bi tevahî dewleta netewe hilweşînin hewl didin bi şêweyên yekîtiyên federal ji nû ve ava bikin. Wexta vê yekê jî dikin, argumanên weke mafê mirovan, civaka sivîl û demokratîkbûnê jî tevlî dikin. Eşkere ye ku dixwazin dewleta netewe ji şêweyê wê yê hişk daxînin û nerm bikin, ango dixwazin dewletê bînin astekê ku zêdetir bi roleke çareserker rabe. Li Rûsya û Çînê jî hewldanên bi heman rengî hene. Dewletên mîna Korya Bakur, Iraq, Sûrî, Tirkî, Îran û welatên weke wan ên di hişkbûnê de israr dikin li helwestên hişk rast tên. Iraq ji bo bibe nimûne û îbret hedef hat nîşandan. Êdî dixwazin ji vê rewşa kaotîk dibe û ji krîzê bi xisareke kêm û hindik birînan derkevin. Tê guftûgokirin ka gelo sîstem mîna Romayê bûye xwedî împaratoriyekê. Bêguman ji Romayê bi tesîrtir xwediyê rêveberiyeke global e. Çi hegemonîk çi jî împaratorî be, hêza vê îradeyê xwediyê giraniyekê ye ku cih ji nîqaşê re nahêle. Timî wê hewl bide sîstema xwe restore bike û li ser piyan bihêle. Nîzamên parzemînî yên mîna Yekîtiya Ewropayê ji bo Asya, Efrîka û Emerîkayê jî di rojevê de ne. Ji bo Rojhilata Naverast, projeya Rojhilata Naverast a mezin pêş de dibin. Difikirin ku Neteweyên Yekbûyî reforme bikin. Ji nû ve sererastkirinên civakî, çandî û ekonomîk misêwa di rojevê de ne. Ango li hemberî me û sîstema şaristaniyê ya em di nava wê de têne ajotin, her çend di serdema xwe ya herî kaotîk de be jî vala nasekine. Eger bê pirsîn ka gelo refleksa wê ya lihevhatinê heye yan na, ez ê bibêjim vê rêbazê jî hîç kêm nake. Ji xwe di dîroka xwe de rêbaza misêwa serî lê dide û encamê jê digire ev rêbaz e. Sîstem ên hemberî wê çiqasî bê însiyatîfa rêxistin, têgihîştin û azadiyê be, her tim ji pêvajoyên lihevhatinê serketî derketiye. Di mînaka sosyalîzma pêkhatî de bi vê rêbazê di serî de Yekîtiya Komarên Sovyetê yên Sosyalîst û Çîn bêtesîr kiriye. Modernîzmê qelsiyên wan ango dewleta netewe, îndustriyalîzm û pozîtîvîzm bi kar anî û ev serketin bi dest xist. Rizgariya neteweyî û sosyaldemokrat hînê bi hêsanî asîmîle û bêtesîr kirin. Karîbû tevgerên mîna anarşîst, femînîst, ekolojîst û hin tevgerên radîkal jî marjînal bike. Tevî van nîşaneyan hemûyan jî hêza sîstemê her tişt nîne. Ji vê jî wêdetir di dema xwe ya herî qels de ye. Eger bereya şaristaniya demokratîk destketiyên hînê dixwaze yên hewce û heq kirine nikare bi dest bixe, sedema vê ya bingehîn ew e ku şoreşa paradîgmeya pêdivî pê heye hînê bi temamî nekiriye û nekarîbûye xwe bigihîne hêza têrê dike ya bername, rêxistin û çalakiyê. Ev ne ew hedef in ku mirov nikaribe bi dest bixe û nikaribe xwe bigihîne wan. Tevgera Şaristaniya Demokratîk dikare nasnameya xwe ya rastî xwedî derkeve, ango li azadî, wekhevî û demokrasiyê. Dikare analîzên xwe yên dîrokî civakî bike û bi vî awayî şêweyên xwe yên bername, rêxistin û çalakiyê yên di asta dinya, herêm û xwecihî de ava bike. Konfederalîzma Demokratîk a Dinyayê ji bo Asya, Efrîka, Ewropa û Awustralyayê weke konfederalîzmên demokratîk ên herêmî dikarin di rojevê de cih bigirin. Nexasim ji bo Rojhilata Naverast, projeya Konfederalîzma Demokratîk a Rojhilata Naverast ji bo derketina ji rewşa kaotîk a heyî dikare bibe xebateke manedar. Divê mirov xwe ji helwestên taktîk ên weke yan hemû yan jî hîç dûr bigire. Dîsa helwestên weke heta dawiyê şoreş an jî şer. Û dijberê wan helwesta Hezretî Îsa heta dawiyê aştî. Li hemberî diyardeya desthilatdariyê ya komplîke û kevneşopiyê nikarin bi tesîr û serketî bibin. Divê mirov berxwedan, serhildan û xebatên avakirinê bike şêweyekî jiyanê, bêyî ku însiyatîfa azadiyê ji dest berde bi tevayiya hêzên sîstemê re li her cihî û demê li hev bike, ev rêbazek e ku wê zêdetir pêş de bibe û bi ser bixe. Lê divê ez dubare bikim ku şaristaniya demokratîk nasnameya me ye û mirov dikare li hev bike lê bi şertê ku divê em zanibin xwe di nava şaristaniya dewletdar de ti carî nehelînin, ji dest nedin, xwe ava bikin û biparêzin. 12. Di encamê de ez dixwazim çend xisûsan li ser şêweyê nivîsîna xwe diyar bikim. Wexta min dest pê kiribû, min anîbû ziman ku ez ê rêbaza bikaranîna kategoriyên mîtolojî, dînî, felsefî û zanistî di nava hev de bikar bînim. Ez yeqîn dikim ku ez di vî warî de hinekî jî serketî bûm. Em nikarin dest ji vegotina mîtolojîk berdin. Nexasim berî dîrokê, dîroka neolotîk serdema destpêkê û şaristaniya demokratîk beşekî mezin mîtolojîk e. Di vegotinên zanyar û efsaneyan de xwe tînin ziman. Eger ji aliyê civakî ve bi awayekî serketî ji hev bêne derxistin, wê vegotina dîrokê 100% bihêz û rengîn bike. Divê ne ku weke hene, pêwîst e mirov wan bixe ber şîroveya sosyolojîk û 100% fikra dînî jî argumaneke vegotina dîrokî ye ku dest jê nabe. Dîrok heta rêjeyeke girîng bi dogmayên dînî hatiye veşartin. Sedemên vê yekê gelek in. Dîsa bûyerên civakî jî bi piranî di dîn de bi vegotineke xweser cih digirin. Eger bi helwesteke dîrokî civakî mirovan bigire dest, ji bo agahdarkirinê çavkaniyeke mezin in. Eşkere ye ku dîrok bê felsefe nayê nivîsîn. Tevî ku ew bi xwe metafizîkeke çor e, teza dibêje pozîtîvîzm bi tenê bi diyardeyan dîrokê vedibêje berradayî ye. Pozîtîvîzma ku dîn û fikra fermî ya kapîtalîzmê ye, mîna ku sermayeya dîrokê nîne û her tişt ji nişkê ve ji ezmên daketiye Ewropayê nîşan dide, ya rastî ev helwest bi xwe jî mîtolojîk e. Wexta ku dînî dibin, serdema modernîzmê ya pûtperestiya objektîf temsîl dikin. Ji lewra ji bo vegotina civakî dîrokî gelekî zêde bikaranîna felsefeyê çavkaniyek e ku dest jê nabe. Ya ez dixwazim bi helwesta zanistî bêjim ne şêweyên vegotinê yên bi giranî subjektîf û ne jî yên bi giranî objektîf in. Haya min ji wekhevbûn û şibandina hiskirin û diyardeyê heye. Rêbaza min a zanistî ji ber ku min bi tevahî çavkaniyên behsa wan kir di zik hev de bi kar anîne, dikare weke şîrovekariyê jî bê nirxandin. Ji şêwazê min ê analîzê gelekî baş tê fêmkirin ku min giraniya xwe nedaye objektîvîteyê û min hewce pê nedîtiye. Gelek kesên di mijarê de xwedî gotin wê bi hêsanî karibin bibînin ku ez zêde bi nava subjektîvîzmê de neçûme. Min xwest bêyî ku ez cudahiya obje-subjeyê înkar bikim jê bibihurim û misêwa hêza şîroveyê pêş bixim. Di vê çarçoveyê de eger bi awayekî çor min nikarîbû têrê bikim û kêmasiyên min hebin, dixwazim bêne bexşandin. Eger bê fêmkirin ku min hêz dayî hêza maneyê ya her kesê bi civakê re pêwendîdar, ez ê xwe bextewar bihesibînim.